Zebûra 35. Ya Xudan, miqebilî miqebilêt min be, şerkarêt min re şer bike. Hilde çek û mertelê, rabe were hewara min. Rimê bavêj, pêşiya peyketiyêt min bigire, bêje nefsa min, ez im xilaskarê te. Bira yê ku min digerin şermî bin, bibin robet. Bira vegerin û şermî bin, ew ê ku dixwazin xirabiyê min bikin. Bira bibine mîna paçe li ber bê, milyaketê Xudan berî wan de. Bira riya wana tarî û şimşat be. Milyaketê Xudan peyketiyê wan be. Bê sebeb kutelek bona min çalê da danîn û bê sebeb kolan bona nefsa min. Bira nişkêva xezeb li ser wî da bê. Tela ku wî danîbû li wî bigire. Ew xezeb bira bê serê wî. Lê belê ez ê pê Xudan eşq bim. Bi azakirina wî ez ê şa bim. Hemû hestûyêt min ê bêjin, Xudan, kê mîna te yê sist ji destê zorder wî, feqîr belengaz ji talankirê wî xilas dike. Şadê derew rabûn, tiştê ku min nizanibûn ji min pirsîn. Ji ber qencê va xirabî min rakirin. Ez nefsê da sêwî hiştim. Gava nexweş ew diketin, min kor xwe dikir. Nefsa xwe jî bi rojiya dida cefê. Lê dawê min paşna min da dageriya. Ez tevî wan isa bûm, çawa tevî xizmam û birê xwe. Mîna yekî bûna diya xwe şînê bike, ez bi kederê nimiz dibûm. Lê gava ez ketim, ewan naciviyan li min keniyan, peyketiyêt min miqebilî min civiyan. Lê min nizanibû çima dikifirin, deng nabirin. Bi tevî henekvanêt kêvkirê dirû, diranêt xwe li ser min çirikandin. Ya Xudan, heta kengê tê dîna xwe bidê, nefsa min xilas ke ji xirabiyêt wan. Emrê min jî ji cewrikê dişêra. Hingê civata mezin da ez ê pesnê te bidim. Nava mixulqata mezin da te bimbarek kim. Bira yê di neyartiyê min ra dikin, batiye wa li ser min nekenin. Bira bi çava hev ra nekin, yê ku bêsebeb dijenne min. Çimkî ewana bona edlayê xeber nadin, lê miqebilî merivê dinêyî edil şêwrêt xirab difikirin. Devê xwe ser min mezin vedikin û dibêjin, Wey, wey, çavê me dît! Ya Xudan, te dît, xwe ker neke! Ya Xudan, tu ji min dûr nekeve! Hişyar be hêna min da.